Li Rojavayê Kurdistanê çarê Nîsanê rojbûna Rêber Abdullah Ocalan û salvegera sêzdan a damezrandina YPJ'ê bi coş û peyaman hat pîrozkirin. Li Qamişlo bi dirûşma çarê Nîsanê roja afirandina azadiya jin û civaka demokratîk e bi hezaran kes li hev kom bûn. Şervanên YPJ'ê bi toranekî leşkerî damezrandina xwe pîroz kir û piştrast kir ku rojbûna Rêber Apo ne tenê ji dayikbûna kesekî ye, di heman demê de zayîna gelekî ye. Hevdemî wê helwesta xwe li beramberî beşdariya di nava artêşê de jî nîşan da û destnîşan kir ku bingeha demokratîkina Sûriyê hebûna jinê ye. Tasfiyê re rû bi rû dima, tune dihate hesab, carekê din zindîbûyîna wî li ser vê axê û ne tenê bi gelê Kurd re sînordar mayîndin, ji bo tevahî gelên herêmê serî de, ji bo hemî mirovahiya azadîxwaz bû ro. Ji bo Sûriye bibe Sûriyekî demokratîk, Sûriyekî ku di nav refên welat û netewên pêşketî de cihê xwe bigire, di refên herî pêş de bibe, hebûna yekîniyên jin hebûnekî mîsoger. Serê Nîsanê roja rojbûna Rêber Apo û roja damezrandina Yekîneyên Parastina Jin li tevahî jinan, tevahî gelan û şehîdan pîroz be. Helbet ev roj ji bo me rojeke pîroz e. Hem rojbûna Rêbertî hem jî roja damezrandina YPJ weke şervanên azadiya, weke şervanên gelê xwe ji ber ku îroj me riya serbilindiyê hilbijart. Riya ku em karin bi hebûna xwe, bi nasnameyê xwe xwe bidin gelê xwe bidin parastin. Te sal helbet wê divê ku ew bersiva wê bê dayîn. Di cihê xwe girtin di artêşa Sûriyê de. Misogerkirina mafê hemû jinên Sûriyê ye. Misogerkirina mafê azadiya hemû jinên Sûriyê ye. Ji bo ku em bêjin artêşeke nû ye divê ku YPJ tê de hebe. Divê ku nasnameyê YPJ tê de diyar be. Ji ber. Ev der jî pîrozbahiyên li Hesekê ne. Gel destnîşan kir ku çarê Nîsanê ronahiya li hemberî tarîtiyê ye. Çarê Nîsanê li mala Rêber Abdullah Ocalan li gundê Elplorê yê Kobanê jî hat pîrozkirin. Derketina Rêber Apo li ser vê erdîngariyê careke din bi xwe re Rista dîrokê guhert û sererast kir. Dêrikî jî peyama xwe da ku rojbûna Rêber Apo, rojbûna tevahî jin û gelên bindest e. Hemiya pîroz dikim, pîroz û mimbarek dikim, ez şervana pîroz dikim, ez gerîlayê serê çiya pîroz dikim. Ey îro ev roj roja jinê ye, roja savgera YPJ'ê ye. Ez wê jî pîroz û mimbarek dikim. Vê rojê yanî hemû keda serokatiye îro ev roja jinê. Xelkê Amûdê jî diyar kirin ku heyanî Rêber Apo fîzîkî azad bibe ew ê têkoşîna xwe berdewam bikin. Apo bi nirxê Rêber Apo em careke din tekoşîna xwe xurt bikin ji bo xatirê avakirina civakeke aşîtîxwaz û demokratîk û ji. Li Dirbêsiyê jî hate gotin, têkoşîna ku ji gundê Amara dest pê kirî heyanî roja îro li Îmraliyê didome.